Rêz û silav hevalên hêja. Hevalên hêja heke Xwedê hez ketin em dest bi korsekê dîkin ji korsê di fêrkariya û heke Xwedê hez ketin ev korse jî dê girêdayê bîtêne bi Information Security ve û her wisa li nav Information Security de em dê behsa Encryptionê kin. Her wisa heke bi şêwazekî am em behsa Information Security bikin, Information Security behsa parastina zanyariya dikin, ev zanyarê çi li nav kompîter dibin, çi li erd xaricî kompîterê bîtin, çi parastina kompîterî bi xwe bîtin, çi parastina wan kelûpelê di girêdayê kompîterî ve bin û ev babete gelek gelekî berfireh e. Ji ber hindê em dê çikeyin em dê korsê xwe girêdeyên bi encryptionê bi tenê ve. Em dê çawa datayê di xwe parêzîn bi rêka encryptionê de. Helbet encryption ramana xwe ya hêze hey û ev babetê encryptionê gelek ji mêj e tê te bi kar înan neyê van sala ye û em neşên bêjin babetekî modern e lê Kevin de ev babete yê giring e û heta nuke jî giringiya xwe yê heye çunke berdewam mirovayetî pêtivî bi çi tiştî ye? Pêtivî bi sirriyetê û emniyetê û pêtivî bi parastina zanyariyê di xwe ye. Înşallah heke Xwedê hez ketin li vê xîlala vî kursî de em di gelek rêka û gelek algoritma bi kar înin bo teşfîrkirin yan jî parastina zanyariye de. Helbet li vê xelekê de hinde tişt yan jî hinde mustelahê heyîn divê tu li vê xelekê de bizanibî ka ramana van mustelahata çi dike çunke li xelekê dibê de em diçine nav babetê nezerî de em di cara yekê her algoritmeke teşfîrkirinê yan jî encryptionê hey em her algoritmekê em di cara yekê nezerî têgehîn wextê em nezerî baş li vê algoritmê têgehiştîn piştî hingê em dê tehwîl bên çîn sehkênê de ka çawa em dê şên evê algoritmê bi xwe keyne praktîkî yan jî keyne coding. Lê wek min gotî li vê xelekê de divê tu van mustelehata yan jî van gotina bizanibî ka ramana wan çi tişt e. Cara êkê eger te guh li navê encryptionê bû, encryption wata çi têtin? Encryption dêtin wata teşfîrkirin yan jî parastin. Yanî ev e tu cara êkê tiştekî kilîl dey yanî qifil key ev e te parast. Vêca qifil te gelek cor di qiflayê de hene çi bi kilîlê di me yani şêwazê teqlîdiyê berî bitin, çi passwordê de vê diket ser mobayla, ser kompîterî bîtin, çi bi rêka çava bîtin, çi basme bîtin. Yani gelek rêkê encryptionê yê hene. Eksê wê çi tişt e? Eksê wê ke tu berê xwe dil vêrê de decrypt e. Decrypt yan jî decryption yani eksê wê yani ji bi erebî dibêjin de teşfîr û fek teşfîr. Yan jî bi kurdî dibêjin girtin û vekirin. Ev e jî tu dişêyî bi van her du şêwaze tê bigehî. Me du kelîmê dît muradifê diheyn bo encryptionê û decryptionê wextê heku em algoritmekê bi xwe dinivîsin. Em şên çi bêjinê de? Em şên bêjinê de coding û decoding. Yanî me divêt em em meselen algoritmekê ji vana bikeyne coding, em bêjine wê haletê coding û her wisa em bêjinê de decoding. Vêca ev nav her du nav e. Çi tu bêjî encryption û decryption heman raman e ku eger tu bêjî coding û decoding her nefsî mustelehî em dê bikarînin. Tiştekî dî jî li vêrê de, weke tu berê xwe bidê li vêrê de, me tiştekî hey dibêjine de sender û li vêrê de me tiştekî hey dibêjine de receiver. Receiver eger êk şexs bî mesela heke gelek bin em şin bijin participate yan jî muşterekîn yan jî er eger grûpek jî bitin dirist e tu şey li gel de ev kar bînî. Sender kî ye? Sender ew e ew şexsê heke zanyariyeke li dev ew zanyariye divê bigihînte destê hindek eşxasa yan jî şexsekî lê ew nivîsane an jî ew tekstê li dev bigehîte wan eşxasa yan jî wî şexsê mebest pê bigehîntê bigehtê lê li nav komeke destê alemê re biçitin û kes nizanibîtin ew nivîsane çi tişt e yan jî ew nivîsane ya muşeferkirî bitin kes lê tê negehetin. Yani bo nimûne nuke ev e ev e sender e vî nivîsaneke heye divêt bo evî firêketin. Lê heta digehîte evî gelek eşxas li rêkê de diheyn lazim e yanî ev şexsê heke vê nivîsanê firê diketin bi şêwazekî wisa firê diketin eve hemî lê tê negihin bes ev bi tenê lê tê bigehîtin ka evî çi nivîsan bo firê kiriye. Helbet ev babete yê qedîm e gelek û meselen zemanê milûka de û ji kevin de li babetê eskerî û siyasî û çi şexsî û ticarî bazirganî hemiyê de hatiye bikarînan. Û nûke jî gelek gelek yanî şerîkatên securityê diheyn ku kar li ser evî babetî dikin. Yanî eger subê tu fêrî vî kursî bûyî tu çêyî li gel hinde kompaniyê securityê kar bikî. Mesecekê tu dê nivîsî ev mesece dê teşfîrkirin. Û mesela ev mesajê gelek şexs dê bîn lê kes tê nagihetin tenê ew şexs yan jî ew eşxasê mebest ku yanî li gel te pişkdar dizanin ka mesela çi ye heta şinî bizanibin ka ev tekste çi tişt e. Vê li vêrê de gelek gelek ya fere tu bizanî ka encryption çi tişt e û decryption çi tişt e. Her wisa me got çawan bîjin coding çi tişt e û decoding çi tişt e û her wisa divê tu bizanibî ka sender jî çi tişt e û receiver jî çi tişt e. Helbet helbet gelek cara yanî sender û receiver yanî bi şêwazekî dewrî yan jî cihê xwe lêk bedil dikin. Çawa cihê xwe lêk bedil dikin? Nûke eve dê nivîsanekê eve sender e dê bo evî firê ketin. Wextê nivîsan bo vî firê kir eve dê xînîtin eve dê xînîtin piştî hingê dê çi ket piştî hingê eve jî dê bite nivîsanekê nivîst her wisa bo vî firê ket. Li vê haletê eve çi lê hat eve bû sender eve bû receiver. Yanî divê tu bizanibî ku ji her du terefa jî ve tu bêjî durist e te çi îşkal nabîtin. Ya dîtir me tiştekî dî heye li vêrê de nivîsana eslî ew nivîsana eslî çi tişt e yan jî em bijîne plain text nivîsana durist ewa ewa mirov tê digehîtin. Ew nivîsana ewa mirov tê digehîtin. Yani mesela bijme te my name is Nuh li vêrê ev nivîsaneke îtiyadî ye. Li vêrê de wextê nivîsan tê te def vî şexsê duê nivîsan my name is Nuh nahêtin. Dê kodek êtin. Kodek hindek mesela remzin, erqamin, hindek herf têkilê kir nivîsayne kes tê nagihit ka çi tişt e. Kengê eve dê zanîtin ke mesela ev nivîsana my name is Nuh e heta eve jî carek dibikete plain text yan jî bikete nivîsana durist. Vê li vêrê de van mustelehata şnuke wê ve em dê bi kar înîn. Şnuke wê ve em dê bi kar înîn van mustelehata divê tu bizanibî ka encryption çi tişt e decryption, coding, decoding, sender, receiver, plain text, cipher text eve hemî divê tu bizanibî ka çi ne. Û helbet gelek gelek algoritmê heyîn hindek ji wan algoritma gelek qedîm in çê bi nûke halê hazir nehêne bi kar înan û nûke li vê dumayîkê hindek algoritmên diyê dihatîn gelek gelek qewî ne û yanî ev algoritma dibînî gelek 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 dibînî pêşkeftî ne û taban berî nûke wek em behsa tarîxê bikin wekû mêjû gelek ecihîzeyê dihatîne dirustkirin bo teşfîrkirina nivîsanê gelek dihatîn bo teşfîrkirina dengî lê ya ji hemiyê bihêztir ew e ku tu çawa bi rêka algoritma van nivîsana teşfîr kî. Ew jî ew e ku li vê kursê de em dê fêr bin, em dê zanin ka çawa bi rêka algoritma em dê teşfîr kin. Mustelehekî dî divê tu bizanibî çi tişt e, key. Key çi tişt e? Key yanî em çi bibêjin wekû miftah yan jî kilîla vekirina yanî kilîla teşfîrkirin û vekirina teşfîra evê nivîsanê. Taban ew kî ye yan jî ev kelîma muşterek lazim e li dev sender jî û receiver jî heman êk kelîme bîtin yan jî êk reqem bîtin da ku wextê eve nivîsînê li dîf wî kî qifl diketin heko bigehîte dev receiverî receiver jî bi nefsî kî bişêtin veketin yan jî em bişên wekû bêjin bi şêwazekî am eger mewzûê tê bigehîn lazim e wisa bîtin yanî ça em bêjin meselen te qaseke hey lazim e ev kilîle kilîla vekirina vê qasê li dev sender jî hebîtin û her wisa li dev receiver jî hebîtin. Boçî? Çunke da her du bişên vekin yanî nivîsaneke ve dê ve ve dê nivîsaneke kete di nav de û kilîl detin. Wextê kilîl de tête dev receiverî lazim e receiverî jî bi heman şêwe çi hebîtin ew kilîle hebîtin heman ew kilîle hebîtin heta bişê di vê qasê veket û nizanim çi li nav de ye. Vêca em dê behsil text dikin. Û her wisa me teşfîr gelek corê diheyn. Corê diherê ber belavtirê teşfîra parçe parçe û her wisa teşfîra berdewam. Berdewam û parçe parçe çi tiştin? Eger mesela te kelîmek an du kelîme an password tiştek wisa ev e muteqetaa. Eger te nivîsanê kamil mesela slaydê kamil te qifil kirin ev e dibêjin de muttesil yan jî berdewam. Li vêrê de hindek ji xwe çêdibe pisyar kin bêjin em dê li praktîkî yan jî bi şêwazê emelî em dê çi zimanî bikarînin. Helbet em dê zimanê C Sharpê bikarînin wekû zimanê here xweştirê bo teşfîrê em dê vî zimanî bikarînin. Taban eger tu li gel me bî tu dişê xêr ziman jî bikar bînî. Mesela tu dişê C Plusê bikar bînî, Java bikar bînî, her zimanekî te tu zimanê Python jî tu dişê bikar bînî li gel me te çi muşkîle nabîtin. Mucerred ew kodê heke em dinivîsîn tu jî di wê kodî ji C Sharpê bi xwe tercûme kî, tehwîl keye. Wî zimanê heke te bivêtin. Her wisa bernamecê heke em dê bikar înin, elexleb em dê hasîbê bikar înin û her wisa elexleb em dê bernamecê Visual Studio bikar înin ku berî nûke jî me gelek kurse li ser wergirtîn wekî kursê C Sharpê, kursê C Plusê û gelek kurse dî jî me li ser Visual Studioy wergirtîn. Hilbet wekî berî nûke jî min gotiye te eger te bernamecê Visual Studio nebîtinî aktîf medil heyat tu çi Gmailê xwe bike li xwar komentê de li komentê de li xwar evê vîdyoyê de û înşallah ez dê bute vî bernamecî firêkimî aktîf kirî me de il heyat. Her wisa ez hez dikim hîn vî korsî bi hevalê xwe şêr kin û her pisyarek an jî her pêşniyarek heve hebîtin ji destpêka korsê de bo me li xwar vîdyoyê de binivîsin da ku em heta dumahîka korsê evan têbîniyê hewe il ber çav kirîn. Heta xeleka bê û em dê hên sehkênê de ka çawa behs li babetê encryptionê kein, bimînin bi xêr û xweşî.